Ev zarfê kaxezî gelekî giran e û bo dest şûlê me dest nadetin. Zanî bo çî dest nadetin? Yanî baran e, cew, samona tê de req bît. Yanî kes samona req nakirîtin. Yanî bê zarfê naylonî naçêbîtin. Geleka bi zehmet e. Erê wala hema eva mişkîla me eve ye bes ser zarfî yekê me çi mişkîlê dî nîne. Bihayê wê yanî şeş qat e ji digel yê dî. Heke yê dî kîlo 400 dînara ye yanî ew bi 2000 û nîva ye. Yanî kêmtirîn yê ji xira erzantir bi 2000 û nîva ye. Karînana kaxezê elagê di kaxezî bo me dest nadet. Bihayê wan a gelekê giran e û neyê guncaye. Heger husanê bîtin dî vê çendê biçîtin yanî heyvane nêzîkî 10 wereqe zêdetir bes divê bêne dabînkirin bo van elagê di kaxezî. Ev e jî ev çenda henê jî ya em rafis dikin çînku bi rastî gelek erzan em daxwazê ji hikmetê dikin û qayîmqamiya parêzgeha Duhokê parêzgeha Duhokê bi xwe bi xwe bo me bedîlekî bibînitin bo vê çendê çînku bi rastî em neşên berdewamiyê wisa bideyne karê xwe. Daxwaziyê wan jî ew e ku piştevanî li wan firna bête kirin wekî çawa heca li caran piştevanî dikate kirin dana bireka behreka gazwayîlê bi wan firna yan gaza spî. Wekî dibêjin îfa gumrikî çêbîtin bo zarfê kaxezî ew ê ku dihêne karînan şîna zarfên elage. Em jî piştgiriya wan dikeyn û dikeyne nivîsar bo parêzgehê. Herwiha tewerekî dî de me peywendî digel jûra bazirganî kiriye, gel dewlemend û weberhênera kiriye bo hindê ku rêjeke û kemiyeke yekcar zor ya zarfên kaxezî bîne di nav bazarî de hem corekê baştir û munafesek çêbît beyna wan de da ku nirx erzan bibît.